دەم باش bi zimanê Kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpê tê tê bilêvkirin. Te, ta, tap, tapa, tapan, tapan. Te, te, tek, tekb, tekbe, tekber, tekber. Te, tê, têz, têze, têzek, têzek. Te, tı, tıf, tıfı, tıfı, tıfık, tıfık. Te, tır, tıra, tırar, tırar. Te, ti, til, til. Te, to, tor, tor. Te, tü, tır, turm, turme, turme. Te, tu, tut, tuti, tuti. Te, ta, taj, taji, taji. Te, te, ten, teng, teng. Te, te, teş, teşk, teşk. Heger kêfî we ji film re hat, bişînin ji hevalên xwe re min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.